گوندê Tişehîrê Godê naskirin bi navê gundê Tişehîra Şêxa yan jî mezarê Şêx Cibir. Ev gund e dikeve navbera Qamişlo û Amûdê de. Gundekî gelek kevn e û li deverê hemiyê jî yê berniyas e ku xelk seredana wî gundî dikin bi taybetî roja pênşemê. Duê baweriyê de got seredana gora Şêx Cibrî dikin goyek ji wa kesê ewledar bûn. Ev gund e berî nêzîkî 500 sala hatiye avakirin. Ango yani her serdemê kevin de ev hoze ya lwêrê ye. Hozeka gelek mezin û berfireh e, gelek gundê wa hene, bitir ji 30 gundî hene ew jî gundê dibêjne wa eşîra an hoza Şêxa.